Li kolana hunerê ya Diyarbekir, van rojan gerokek Amerîkî ku derketiye geşta cîhanî balê dikişe. Dandelion Lightwood, esuhu 8 salî ji Kansas a Amerîkayê ye. Dandelion Lightwood, 5 sal berê li Kansas a Amerîkayê dijiya û li wê derê mamostetiya matematîkê dikir. Lê ji nişka ve rojekê dev ji her tiştî berdide û derdikeve geşta cîhanî. Malan barki lele çune varun le dinele dinele dinarımın. Lightwood dibêje wî serdana Portugalê kiribû û ji wê rojê pê de careke din venegeriyaye Amerîkayê. Keçele rindele balımın goşte mehvalele miş umaranle keçele rindele balımın. Well, my story is very long. Because it's 5 years I've been outside the USA. 5 sal berimiz Amerika'yı serdana Portugal'e ker. Hoşkamın bir yeki Portugali raz evcandi bu. Ez çum serdana ve de planamın da geçteke bu meheki hebu. Katner bir amın da bu ku de edi ve ne germale. Lejiniş kavamın bir yarda ku cihane bigarım. Bu edi ve ne germale. Mukhast ku behtir çandan u behtir zamana nasbikim. Dest balımın şakışına Lavkatiye emin bübine Dest balımın şakışına Lavkatiye emin bübine Dandelion Lightwood, dinava 5 salanda li 20 valadan geriyaya U deh mehberi derbasi Türkiye'ye buye U du haftaneku li Bakure Kurdistan'e digera Uçan du erdnigariya Bakure Kurdistan'ı dinase. Ravestgeha geroke Amerîkî, neha jî Diyarbekir'e. Debara fajî bi müzik edike uhînî stranên Kurdî bûye. Bi vê rêbazê jî, rojane kêm zêde 3-40 lîre bi dest dixe. U dibêje têra debara wî dike. Lightwood amaje dike ku Kurd ji bo wî balkêşin. U xwediyê çandek qedîm û rengîn in. Ji ber wê jî ji Diyarbekirê hez kiriye. Kurdish culture and language, I find the language to be very difficult to learn. Çandu müzika Kurdan cuda ya u balkeşe. Xadiye çandaka kadimin. Cilu bergin rengin u beda ulu xudikin. Govenda Kurdan bala mıkşan. Evala ki mele İzmir'e bahsa müzika Kurdi kiri bu. Lemin xoş hat u esini çan sıtranin Kurdi bu. Kele şu ola bedaro ve lo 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 Geroke Amerîkî, 5 salın qetl otelê nemaye. An li derve razaye, an jil male hevalek ku drevitiye de nas kiriye maye. U dibêje, ew muzika xwe wek diyarî dide xelkê, u xelk jî wek bersiva diyariya wî alîkariya wî dikin. Niha jî ji ber ku çanda Kurdan bala wî kêşaye, dixwaze Başur, Rojava û Roşhilatê Kurdistanê jî bibîne û çanda Kurdan ji nêz ve nas bike. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.